Belê temaşevan hêja niha ji Elmanya Jiyan Omer berpirsê ragihandina rêxistina şepêla pêşeroj ya Kurda Sûriyê bi me re bi rêya Skypeê dem baş. Dem baş. Belê Jiyan ev xwepêşandan win û kî win pê rabûne wek şepêl rêxistina şepêla pêşeroj. Bi rastî ez dixwazim destpêkê ez silav me gelekî germ bişiyênim ji gelê me ê li Amûdê re, bi taybetî ji malbata Îdê re û ji malbatê din re ê bi wan re derketine pêşendana û ê serê xwe hildan di pêşiya va siyasatê ê ku PYDê dijî miletê me dikê, qîzê wan direvênê û ê ku hîna emrê wana nebû 18 sal wana dibin û dixine nav Komê çente de di nav şerekî de, bi rastî ne şerekî netewî ye û nakeve di xizmeta miletê Kurd de. Heta niha em nizanin bê ew şer çi dikin û PYD qebûl nake ku kesekî dî bi wana re parastinê bike. Ez carekî dî dibêjim em ser bilind in, em tev li Ewropa. Ez danûstandinê dikim bi hemû welatê Ewropî re, bi hemû gelê me ê Kurd ê li vê derê koçber bûne ji bo PYDê revîne. Tev jî dibêjin em piştgiriya Amûdê dikin û em ê bi wana re bisekinin û em ê nevegerin malê xwe heta Hemrîn Îdê vegerênine li nav ehlê wêna de. Bi rastî ê ku pê dirabê bi vêna weke yekemîn niha em şepêla pêşeroj me ev pêşneyar kir û me daxwaz kir ji Partiyê Kurdî ê dî re jî me danûstandin bi Partiya Yekîtî re kir, me danûstandin Partiya Demokrat Kurdistan Sûriya re kir, Me danûstandin bi saziya bi rêxistina soz re jî kir. Heta niha wana nekarî ji bo ku dem piçekî teng bû nekarîbûn ku ewana jî biryarê bistên ku me re derkevin. Lê em hêvî dikin di pêşerojê de ew jî pêşendana derkevin û gelê me yê li Amûdê nehêlin bi tena xwe. Ême me bi vê lez û bezê em rabûne pê ji bo ku ji me re nûçe hatin. PYD û leşkerine PYD diçine nav malbata Îdê de. Û bi taybet Merwanê Eydê û Şêxmûsê Eydê tehdîdê didine wana, ji wan re dibêjin ku hûn careke dî derkevin wê tiştek were serê we xerab be gelekî. Yanî ewana dixwazin bidine xuyakirin miletê Amûdê bitirsînin, dixwazin ji wana re bêjin ku hûn carekî dî serê xwe hildin em ê weke komkujbûna li Amûdê a sala 2013 çêbûyî em ê werin li serê we. Lê bes Divê PYD di vê baweriyê de bê. Îro roj dinya ne weke ji beriya 20 sih salayê wexta ku zarokê û xelkê direvandin û dibirin çiya û didane kuştin û dûvre wana termê wana divegerandin ji mirovê wana re. Îro ne bes li Amûdê xelk hatine revandin. Îro li Efrînê jî Mehmûd Korîş û Lazgîn Berekat hîna veşartine û Belê gelek nav hene jiyan lê di vê xwepêşandanê de hûn ê berê xwe bidin kî? Daxwazê hûn ê ji kî bikin? Erê, em ê di berê xwe li Elmanya bi rastî me nûçe û name me şiyandin ji rêxistinê mirov rêxistinê ê mirova ê li vê derê weke Human Rights Watch û Amnesty International û me danûstandin jî em ê di va rojê werê de bi bi Wezareta ji Derve a Elmanî re jî bikin û bi rêxistina derê jî ê ku mafê mirova diparêzin em ê bi wana re danûstandinê bikin lê bes siba saet 4 Li bajarê Berlînê em derdikevin li pêşiya mekteba PYD a li Neukölln li şar'a Kirchhoferstraße 10. Em ê li wê derê xwe pêşneyar bikin, em ê bêjin ji Elmana re, em namekê bişînin ji miletê Elman re ku we li vê derê mektebek vekiriye ji partîke weke PYD re a ku zaroka dibê û tevî şera dikê wana didê kuştin bê Yani destpêkê nameya we ji hikûmeta Elmanî re bê. Çawa? Destpêkê wê nameya we ji hikûmeta Elmanî re bê çawa we hiştiye PYD'ê li vê derê ofîsa xwe vekê? 100% û de û em dixwazin miletê Elman jî pê bidine xuyakirin bê ino partî li vir heye ne kêmî DAIŞ'ê ye ku peymanê dijî miletê Kurd dike û li Swêsra jî wê li bajarê Zurich li Staufen li Stauffacherstraße numara 10 wê derkevin gelê miletê me wê li wê derê derkevê bi daxwaza partiya me a li wê derê. Em dixwazin bi rastî gelek nama bişên. Em namekê bişên ji gelê me yê li Amûdê re, hûn ne bi tena xwe ne, em bi we re ne heta dawî. Û em dixwazin namekê bişên ji miletê Elman û ji miletê Ewropî re û ji Swêsra jî ji kesê vayê dibêjin ku em mafê mirova diparêzin. Çilo hûn dihêlin partîke weke PYD û weke Salih Mislim werine li ser erda we va kara bikin û pera didine hevdû û reklamê ji xwe re çêdikin, propaganda ji xwe re çêdikin û ew diçin xelkê zarok dibin û dikin nav şera de. Ez dixwazim got tu derfetê bidê me ez tiştekî bêjim ji partiya PYD re. Bi rastî kurdiyet ne wilo PYD. Bi taybet ji Salih Mislim re û ji Erdal Xelîl re û êdî re ê dibêjin em namûsê diparêzin. Nemir, Seydayê Nemir, Mela Mistefa Berzanî du şoreş bi ser xistin û welat ava kirin û cihê rêzê û îhtîramê di nav dinyayê tev de dewletê cîhanê de. Wîna ti cara zarok nedibirin û nedixistin nav şer de heta zarokê ê dibistana û ê zangoa dihatin li nav şer nemir Barzanî wana divegeran digot şoreşa we ne li vê derê şoreşa we ku hûn herin nav dibistana de û zangoa de hûn xwe bidine xwendin û hûn miletê Kurd di pêşerojê de xizmeta miletê Kurd bikin. Mixabin PKK û PYD îro baskê wêna li Kurdistana Sûrî karekî dijî Kurdiyetê dikin. Kesê me, zarokê me, qîzê me ê ku di dibistana de ne ê gorek yek wana bidê xwendin ji bo ku miletê me yê Kurd pêşerojê de xizmet bikin diçin wana derdixin zangoa vala dikin Belê jiyan berê revandin belkî bi rengekî veşartî bû niha ew dibêjin zarokê we li cem me ne û em ê bibin filan derê. Wek va xwenêşandana wek ev kesên hûn berê xwe didine wa karin va va kiryara yan va va tiştan rawestînin. Bi rastî ji beriya ku ez niha bi we re derkevim min vîdeo hate ji min re hevala vîdeo da min derxistine ser Televîzyona Ronahî Hemrîn Îdê derxistine û di nav mueskerê wana de û çekê YPJ'ê lê kirine û gotine bi îrada xwe hatiye. Lê evena dibû îsbatek û delîlek ku em dikarin siba bidine Human Rights Watch, Fred Abraham mesûlê bîrowa wanî li Elmanya ye, em bêjin ewana soz dabûne soz dabûne di bangeha Cinêfê a dibêjê em zaroka ti cara naxine nav şera de lê bes eve delîl û îsbat e û em ê nasnemaya wê na a ji Amûdê ji me re hatiye em ê bixine li ser hevdu bi vê vîdeoyê re vê delîla hanê em ê bidine Munezematê Hiqûq El Însan li vê derê ji bo em ji wa re bidine xuyakirin ku va delîl û îsbat e ewana Belê jiyan piştî we delîl û îsbat we dan van rêxistinan ev rêxistin karin dirêya dirêyekî re yan çi rê bê karin wa siza bikin dadgeha de dadgehê navdewletî de. Li Ewropa tiştek nayê veşartin raport têne hildan heke îro nekarîn tiştekî fermî li dijî Va tiştê ku dibê li Kurdistana Sûrî bikin û di pêşerojê de 100% wê ev raportê hanê tev bibine îdane ji PYD'ê re û ji karê wêna re. Em îro dizanin PYD dixwaze rêkî xwe li Ewropa vekê. Dixwaze Salih Muslim dixwaze ku li vê derê miletê Ewropî û dewlet hikûmetê Ewropî bi îtîrafekê bidine wê îdara zatî a çêkirî. Lê bes ev îdara zatî a ku rabûwe li ser miletê Kurd Dijî miletê Kurd û zaroka tecnîd dike wê nikaribin hikûmetê Ewropî wexta ku ev raport ji munezematna rêxistina weka Human Rights Watch û Amnesty International werine pêşkeşkirin wê nikaribin ti îtîrafê bidine wana. Ji ber ku ewana teserufatê wana bi rastî heta rejîma Be'es wilo nekiribû nehatibû qîzê Kurda ji nav malbatê wana nebiribûn. Yanî heta li Ewropa bajarekî Ewropî bajarekî Welatna pêşketî ne, nahêlin zarokê bin 18 salî re bi îradeta xwe herin nav şerayan herine dine dî. Biryara wana di destê mirov ehlê wana de heta emrê wana bibe 18 sal. Yanî ev leystikê hanê PYD gereke dev jê berdê wê malba wê mala xwe xirab bike. Partiya PYD li ser rêya PKK diçê û li ser rêya Belê Jiyan Omer ji Elmanya tu bi me re wî berpirsê ragihandina rêxistina şepêla pêşeroj gelek spas.